لروشلات باجار موصل و تایبەت li devera Qezefexre ku dikevîte sunûrê şarederiya bajarî zêdetirî 4000 parçên erdî hatine belavkirin ji layê hikûmeta mihelliya Mosilê ve li ser xêzanên ewan kesa ku bi şehîd hatine li qelemdan lê rêgirî li wan dihête kirin ku ava bikin. Ev rêgiriye wekû xwediyên parçên erdî dibêjin ji layê partên desthilatdarên wê deverê ve dihête kirin. Helbet ew parte ser bi hejda şeعبî ve new piraniya wa şîe mezhebin û xelkê deverê ne. Her deverekê layanek desthilatdar e. Li vê re layanek desthilatdar e, li devereka dî cîhetekê dî desthilatdar e û rêgiriyê dikin serarayê hebûna senedên erdî û ev erde li ser şehîdan hatine belavkirin ji layê hikûmetê ve nahêlin kes ava bikin. Ev erde hikûmetê destnîşan kirîne. Nûke çawa rêgirî li avakirina evan parça dihête kirin? Ev e nabît. Beşekê xelkî ava kirîne û beşek bêbiher bûyne. Hindeka heykel ava kirbûn lê hatine xerabkirin ev e nabît. Aliyên fermî li Mosilê hewl didin ku ev kêşe bi rêka yasayê bihête çareserkirin û xelkê zerarmend bigehîte mafên xwe yên rewa. Ji ber ku hawlatiyên parçên erdî wergirtîn, sened û tapûpê hene. ئەمەکە ئەنجومانی پارێزگەرێنەوە بریارێکمان پێدان و لەژنێک پێ بەکاربینین ئەو لەژنەیە متابعی ئەو دعوەتەکاریان بکات کە بزان حەقەکەن کاینە و دوام تشتش محکەمە هەیە کە بزان حەقەکەن کاین بیت محکەمە بریار خۆی پێ بدات و قانونە سەر هەموو چت بەرێ. Li roşelatê bajarê Mosilê û taybet li deverên şebekan lîwa sîh ya ser bi hey'a hejda şeعبî ve desthilatdarin li evê deverê û ew rêgirên serekî ne ji bo avakirina ewan parçên erdî. Lewma me çendîn cara peywendî pê kir ku lêdwanekê li dûr vî babetî bidin lê çi kes yê berhev nebû. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.